Gel dengê her çar parçeyê Kurdistana. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş. Îro 24 ê Hezîrana 2024 an Duşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Ji herêma Tevgera Leşkerî ya li Çiyayê Mawa du cenaze birin nexweşxaneya Êlihê. Artêşa Tirk a dagirker di 18 Hezîranê de li Çiyayê Mawa ya girêdayî Heskîfê tevgera dagirkeriyê dabû destpêkirin. Tevgera li Mawa heta bi navçeya Kercosê ya Êlihê hatibû berfirehkirin. Di tevgera dagirkeriyê de şer derket û du roj in li gundê Bîlexşê ya dikeve herêma Torê ya girêdayî Kercewsê bi balafirên bê mirov F-16 û helîkopteran ve herêm tê bombebarankirin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku du cenaze ji herêma şer birine nexweşxaneya Êlihê. Heman çavkaniyan got ku di şerê 18 Hezîranê de du kesên birîndar jî biribûn nexweşxaneyê. Hate zanîn ku ji ji birîndaran Hasan Kaçar xistine emeliyatê û ranî wî hatiye jêkirin. Tedawiya Nûredîn Tekîn jî li beşa awarte dewam dike û hatiye ser hişê xwe. Şewata doh ji ber bombebarana artêşa Tirk a dagirker derketibû ji ber barana ku bariye vemiriye. Li vir tevgera leşkerî ya li herêmê jî dewam dike. Cenazeyên gerîlayên HPG bi rojan e li morgê tê rawestandin. Cenazeyên çar gerîlayên HPG ku tê gotin li Çoltira Elkê şehîd bûne li morga nexweşxaneya Şirnexê tê rawestandin. Artêşa dewleta Tirk a dagirker li bejahiya gundê Melesê Hemka û Çiyayê Bermalê yên navçeya Elkê ya Şirnexê tevgera leşkerî dabû destpêkirin. Ji sedema tevgera dagirkeriyê şer derket û çar gerîlayên HPG şehîd bûne. Cenazeyên çar şehîdan jî birin morga nexweşxaneya Şirnexê û ji ber şewatandina ku rû daye nayên naskirin. Belê. Ermeniyên li Bakur û Rojhilatê Sûriye ji bo azadiya Rêber Apo name bişînin. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûrî serdana Meclisa Civakî ya Ermenî ya Qamişlo kir. Hevseroka Meclisa Civakî ya Ermenî Guhar Xwecdûd berê Guhar Xece Dûryan û berpirsê perwerde û rêxistinkirinê ya Meclisa Meclisê Hene Somê Hene Somê însiyatîfê pêşwazî kirin. Guhar Xecederyûryan da zanîn ku Rêber Apo ji bo civaka Ermenî geleke girîng e û ew bi fikrên wî serbilind in û got, Li dijî tecrîdê em ê di demê pêş de ji rêxistina mafê mirovan a navneteweyî re ku û lobiya Ermeniyan re name bişînin. Di dawiya serdanê de Endamên însiyatîfê parêzname û pirtûkên Rêber Apo diyarî Meclisa Civakî yê Ermenî kirin. Însiyatîf wê sibe jî serdanên xwe berdewam bikin. Belê li wargeha Şehîd Rustem Cûdî koma nû çalakî dewr girt. Xelkê Mexmûrê ev 342 roj in ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di çalakiyan de ne. Çalakî ji bîstê Tîrmeha 2023 ve dewam dike. Koma 67an a çalakî dewr girtin ji bo wê merasîmê pêk hat. Li ser navê komê 66an koma 66an Sebrî Tunç axivî, tecrîd şermezar kir û ji bo gelê Kurd û tevgera wê ya azadiyê Girîngiya Rêber Apo û hebûna wî anî ziman. Faşîst wek ya Erdogan wek ya MHP hember vî gelî salan e hember vê sîstema ku qirêj em berxwe didin. Bila hemî gelê me vê tiştê bizane. Bila hemî jî li hember vê namerdane vê faşîzma hebile rovin. Çimkî hember gelê Kurd heqsizîkî mezin heye. Em ti carê ji hêvî jî ji dijminê xwe nakî em ti hêviyê me jê nîn. Çi dikî bilo bikî. Zaten. Tiştek nema serê vî gelî oniye jî. Ama bila ji bîr neke ev gele jî bin pêşengetiya PKK de Rêber Apo de dimeşite. Îdeolojî felsefeya Rêber Apo de ne. Enê bi salan e bi navê xwepandinê de 29 îsyanê me têk birine rosa. Ama vê carê. Ew çi bikî bilo bikî yek govê me şûnde nûbît. Serok Apo me gotiya însanekî hemî jiyana xwe dayî ji bûna demokrasiyê, ji bûna azadiyê, ji bûna vî gelî ji vê xefletê xelas bikitin hemî jiyana xwe da ser vê. Ema gelê Kurd em hemî jî deyndarê Rêber Apo ne. Çimkî rêberekî wisa bû miravatiyê mînaka wê di cîhanê de jî nîn. Serketiya Rêber Apo ya em dîsanê hemî şehîdê xwe bîr em bêjî bijî Serok Apo, bijî berxwedana Serok Apo. Bijî gelxwedana gelê Kurd, bijî. Belê, li Slovenya rojên diyalogê bi Abdullah Ocalan re hatine pêkanîn. Li paytexta Slovenya li Ljubojanyayê rojên diyalogê bi Abdullah Ocalan re hatine pêkanîn û di çalakiyê de ku li ser paradîgmaya Abdullah Ocalan nîqaş hatine kirin. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ya bi rêbazên wekhevî û demokratîk hate destnîşankirin ku divê bi Abdullah Ocalan re diyalog bê destpêkirin. Belê li Girtîgeha Amedê 32 girtî ji xwarinê jehrî bûne. Baroya Amedê ya OHD û IHD ên Amedê bi daxuyaniyekê hevpar ragihandin ku Girtîgeha Kampusa Amedê ku girtiye ji ber xwarinê jehrî bûne. Belê girtiyên vê girtîgehê jehrî bûne, saziyan diyar kir ku di 23 Hezîranê de agahiya jehrîbûna girtiyan ji wan re hatiye û endamên wan çûne serdana girtîgehê. Ji ber sedema cejnê ev nêzî deh roj in ku pirsgirik di xwarinê de heye, Di nava vê demê de bûyerên zikçûnê zêde bûne. Di dewama daxuyaniyê de di xwarina ku 23 Hezîranê de dane girtiyan de mirîşkên şanzel bêhn jê hatiye hatiye diyarkirin. Bênaver bênaver jî hatiye diyarkirin ku ji qutkirina avê jî û sedema ava gemarî jî 32 girtiyên ku li kampusê ji ber verişandinê û dilxelyandinê jî sewqî nexweşxaneyê hatine kirin. Piştî tedawiya wan hatiye kirin, girtî dîsa hatine girtîgehê. Saziyan bang li rêveberiya girtîgehê kir ku ew û malbatên girtiyan Di derbarê vê mijarê de bi fikar in û gotin, Di xwarina di xwarina paqij divê xwarina paqij ji bo girtiyan bê dayîn û tenduristiya girtiyan li ber çavan bên girtin. Ev erka rêveberiya girtîgehê ya qanûnî ye. Belê şandeya CHP'ê ya li herêma Şewatê ye dibêje DEDAŞ û destwerdana dereng jî bûn sedema felaketê. Şandeya CHP'ê ya ewilî çû gundê Helberê ya Çinarê piştre derbasî gundê Tobnê bû. Şandeya ku herêmên Şewatê lêkolîn kir piştre derbasî mala Şînê bû. Şandeya CHP'ê ya li ji hemwelatiyên re sersaxî xwest ji vir daxuyanî da. Li vir daxuyanî da. Serokwekîlê Koma CHP'ê Elî Mahir Başarir axivî û anî ziman ku li herêmê şewata karesetekî mezin çêbûye, li herêma şewatê kareseteke mezin çêbûye û got, Hemû argûmanan nîşan dide ku DEDAŞ berpirsyar e. Parlamenterê CHP'ê yê Malatyayê jî Velî Axbaba ew jî axivî û got, Bi têlên kevin ceyran tê dayîn. Divê ev bi awayekî cidî were lêkolînkirin û careke din heman tişt neqewimin. Gundî weke sûcdar têne nîşandan lê sûcdar DEDAŞ e. Parlamenterê CHP'ê Sezgîn Tanrikolu got, Em di sala 2024 an de ne û hê jî bi dîrekan xizmetên xizmetan didin gel. Ev şerma dewletê ye û desthilatdariyê ye. 15 kesan jiyana xwe ji dest da DEDAŞ sûcdar e û mecbûr e hesabê wan mirî û ziyanan jî bide. Parlamenterê CHP'ê Ehmed Baran Ehmed Baran Yazgan jî got, Hemwelatî ne sûcdar in, em li cem wan in. Divê dewlet û desthilatdarî demildest serdanên serdanên şandeya CHP'ê Belê divê demildest hesab bidin. Serdanên şandeya CHP'ê jî berdewam dike. Dadgeha Şino çalakvanê Kurd bi sê sal û çar mehan ceza kir. Tora Mafê Mirovan ya Kurdistanê ragihand ku Dadgeha Bajarê Şino çalakvanê Kurd Yûsif Hecî bi sê sal û çar mehan ceza kir. Tora Mafê Mirovan ragihand ku Yûsif bi bihaneya hewldana ji bo têkbirina ewlekariya niştimanî hatiye tawanbarkirtin û girtin û ceze jî lê hatiye birîn. Belê ji bo hilbijartinên Perlemana Başûrê Kurdistanê tomarkirina nava partî, navê partî û hevpeymanan heta 27 vê mehê hate dirêjkirin. Îro dema tomarkirina navên partiyan û hevpeymanan ji bo hilbijartinên Başûrê Kurdistanê bi dawî bû. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Iraqê diyar kir ku wan dema tomarkirina navan heta 27 Hezîranê dirêj kirine. Hate zanîn ku heta 12 Hezîra 12 berê heta 12 hizb û du hevpeymanan jî navên xwe heta niha tomar kirine. 77 Namzetan ê serbixwe jî tevlî hilbijartinê wê bibin navên xwe nivîsandine û ev hejmar her diçe zêdetir dibe. Biryar bû ku dehê Hezêranê hilbijartina parlemana Parlamentoya Herêma Kurdistanê pêk bihata, lê ji ber astengiyên pdk hilbijartin pêk nehat. Serokê Demborî yê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Berzanî berê Serokê Demborî yê Herêma Kurdistanê Nîçîrvar Berzanî heta niha ti rojekî ji bo hilbijartinê ti diyar dîrokeke diyar nedayê nîşandan. Ji weşanên Aryan û Sînê çar pirtûk nûh derketin. Weşanên Aryan pirtûka Murat Turk ku li girtîgehê nivîsiye bi navê Yağmur Piyanosu ango Piyaneya Baranê, pirtûka Deniz Çınar a bi navê Sekerat û pirtûka Welat Esen ya bi navê Sîwarên Demamê, Demamê Siya Sêdaran, weşandin. Ji bilî van sê pirtûkên wek pirtûka Helbestên Kurdî ya Mehmed Nûrî Taniş bi navê Adarok jî di weşanên Sînê de hatin weşandin. Murad Turk heta niha heft pirtûk nivîsîne. Pirtûka dawî Piyanoya Baranê 409 rûpel in. Di pirtûkê ji bo zarokan de helbest, reportaj, Krîtîkên pirtûkan, lêkolîn, ceribandinên bîranînên gerîlla û di derbarê girtîgehê de nivîsî kom kirine şandine weşanê. Murad Turk ji sala 1995 an ve girtî ye û niha li girtîgeha Antalyaya tîpa S'yê dimîne. Romana Deniz Çınar a Sekerat bi gotina kurdî Zikerat a bi tirkî hatiye nivîsandin û ji 520 rûpelan ve pêk tê, nivîskar diyaloga di navbera mirin û jiyanê de biriya Ezraîl û kesên li ber zikeratê de vedibêje. Pirtûka helbestan a Welat Esen Ev rû ev ev rû ev xerîbî di pirtûka helbestan a Erjen Arî de di sala 2021 an de bû yekemîn. Belê di wê piştbirkiya Erjen Arî de bû pileya rekemîn. Pirtûka Mehmed Nûrî Taniş a bi navê Adarok jî ji bo zarokan hatiye nivîsandin. Mehmed Nûrî Taniş ji sala 1999 ve di girtîgehê de ye û niha li girtîgeha Qeyserî Tîpa T hejmara duyemîn de dimîne. Hejmara berhemên li Pirtûkxaneya Niştimanî ya Reqqayê gihişt 17 hezarî. Pirtûkxaneya Niştimanî ji aliyê Desteya Çandî û şûnewaran ê dîrokî, Rêveberiya a Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Kantona Reqqayê û komeke rewşenbîr ve hate avakirin. Pirtûkxane siyê Cotmehê bi rasthatina salvegera şeşan ya rizgarkirina Reqqa ji DAIŞ'ê ve hate vekirin. Li pirtûkxaneyê du holên ji bo xwendinê, hewşeke û otêleke biçûk heye. Nivîskar Mustafa Elî Mustafa di derbarê pirtûkxaneyê de axivî û got. Xwendina pirtûkan girîng e. Pirtûk hem mejiyê mirovan û hem jî kesayet û giyanê mirovan bihêz dike. Li hemberî ku bi hezaran li pirtûkxane hezaran hezaran li pirtûkxanê hene eleqe û hezkirin kêm e. Lê em bi hêvî ne ku bi pêşerojan hezkirineke mezin di derbarê xwendina pirtûkan de çêbibe. Hevserokê Desteya Çandî û Hunerê ya Reqayê Hesen Mistefa jî got, Vekirina pirtûkxaneyê ji bo me xwedî taybetmendiyekê ye. Reqa paytexta çanda îslamî û çanda Sûriyeyê ye. Hesen Mistefa got, Biriya nûnertiya Rêveberiya Xweser li dewletên Ewropayê me gelek pirtûkên wêjeyî û yên biyanî jî peyda kirin. Daxwaza me ew e ku di salê bê de jî hejmara pirtûkên hejmara pirtûkan bigihije 100,000 pirtûk. Em dixwazin rola çandî ya berê li bajar vegerînin. Belê Netanyahu roja Yekşemê daxuyaniyeke da û destnîşan kir ku di êrîşa Îsraîlê ya li dijî Hizbullahê Lubnanê hêzeke mezin li sînorê Bakur kom kiriye. Wezîrê Wezîrê rê berê Wezîr rê Îsraîlê Netanyahu Nizanim Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu ji televîzyonê re axivî û operasyonên li dijî Xezayê li ber temamiyê ne diyar kiriye. Êdî em ê dikaribin li hemberî Hizbullahê jî tekoşîneke xwertir bikin. Netanyahu got, Milîtanên Hemasê sînorê Îsraîlê derbas kirin û di heftê cotmehê de sivîl jî di nav de 1200 kes hatin kuştin, 250 kes jî hatin girtin. Di agirbesta meha Mijdarê de nîvê kesên dîl hatibûn girtin hatin azadkirin lê niha nîvê wan jî dîl in. Belê guhdarên ji em hatin dawiya vê bultenê heta bulteneke din bimînin di xweşiyê de dem baş. Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê.